Li Edenê bûyera trafîkê du mirî 29 birîndar. Du kesan canê xwe ji dest dan û 29 kes jî birîndar bûn. Îro şemiyê berê sibehê li bajarê Edeneyê, tirkiyê otobûsa rêvîngiyan wergeriya û li gor agahiyên destpêkê di bûyerê de du kesan canê xwe ji dest dan û 29 kes jî birîndar bûn. Otobûsa rêvîngiyan ku ji Rihayê Bakurê Kurdistanê diçû Mêrsînê derdora demjimêr 4:45 deqeyan li çatereya Dr. Sadik Ahmed ji kontrola şofêr derket û wergeriya. Du bûyerê de gelek kes birîndar bûn. Li ser agadarkirina aliyên peywendîdar gelek timên tenduristî, polîs û agirvemirandinê bojiyê bûyerê hatin şandin. Li gor agahiyên destpêkê di bûyerê de du kesan canê xwe ji dest dan û 29 kes jî birîndar bûn. Birîndarbû ambulansan bo nexweşxaneyan hatin veguheztin û lêkolînên derbarê bûyerê de jî berdewam in.